Ji xwe ji demek dirêj di êrîşa PYD'ê li ser Encûmana Me Neştimanî Kurdî û li ser ofîsa wê û li ser çalakvanê wê û ser kesê kirdayetiya wê dikin gelek carî hatine girtin, ofîsê wê hatin şewitandin. Bi rastî cê mixabiniyê û cê şermezariyê ye ku îro roj em di Kurdistana a Sûriyê de a ku ban dikim bi umet demokratî ye. Ez dibêjim welatê ku umet demokratî ye lê hebe ev ew ev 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 diruşma hanî û ev kiryarê ku tê kirin li hev siwar nayê. Ne yanî ez dibêjim welatê ku umet demokratî ye be divê mirov tê de azad be divê her tiştî berî her tiştî miletê Kurd mane ji xwe em li Kurdistana Sûriyê ne. Ev kiryarê ku tê kirin ti xizmetê ji kurdayetiyê re nake û ji miletê kurd nake û ne di berjewendiya miletê me de yê. Berî du roja jî me bihîst ku xwe daketin û xwe pêşindana û me di ragihandinê dît û êrîşî simbolê kurda kirin yekî wek Serok Mesûd. Yanî bi rastî cê şermezarkirinê yê. Em dibêjin Serok Mesûd di ser van. Hawa re yê Serok Mesûd serokekî netewî yê gelek kar û xizmet û xebat û jiyana xwe giş di ber doza miletê Kurd di temenê xwe da. Ez bêjim ev kar tenê dijminê miletê Kurd belkî pê karibin rabin, Kurd bi vî karî ranabin. Em dibêjin di vê qonaxa hestiyar û dijwar de ev milet divê şiyar bibe, ji van kiryara vegere. Îro rojê tê xwestin Parastina vê herêma kurdî a miletê me heger nikaribe parêzê ji xwe pêşmergê me wa li ser sînor in, divê bê ku dakevin û parastina herêmê kurdî bê kirin. Îro ro em hewcedar in ku em destê xwe bidin hevdu, em mala kurdî bidin ser hevdu, em ne şerê hev bikin. Heger em em xurt bin û em mêr bin, em ne li ser miletê xwe, ne li ser tevgera xwe yê siyasî, em li ser dijminê xwe bi mêr bin. Em ne gefa li ser miletê xwe û çavsoriyê li miletê xwe bikin, êdî nema tê qebûlkirin. Em dixwazin yanî nama wan çi ye? Dixwazin çi ji miletê me ji tevgera me yê siyasî re bêjin? Em ê berdewam bin heger yek ji me tenê di Kurdistana Sûriye de bimîne, em ê berdewam bin di ber karê xwe de, di ber mafê miletê xwe de, di ber doza xwe de, di ber Sûriyeke azad de. Bi van kiryara me ji dozê venagerînin. Yanî me xurtir dikin. Wê encûman berdewam be. Îro ro encûman îro xwediyê meşrûeyê netewî kurdî ye, îro li ser masa diwelî ye. Em tê wê watê ev karê wan giş û ev kiryarê wan ku îro ro bi rastî di qelsbûnekê de ne, evaya ji qelsbûnekê ye. Heger ew dibêjin encûman qels e û lewaz e, ev kiryarana giş ji bo wê çi? Yanî ji wan tê xwestin heger Kurdistana Sûriye bi rastî azad bûbî û Rojava azad bûyê, ji wan tê xwestin parastina wê. Ev ofîsê tên şewitandin û ev radya Artayê ku hatî şewitandin û ev kesê ku di ragihandinê de tên eskenckirin û tên girtin û qenewatê tilfizyonê dibin qedexe li Kurdistana Sûriye kî berpisyar e? Yanî em van pirsa ji wan dikin. Heger ew berpisyar bin ji xwe gunehê wan gelkî mezin e. Heger ne berpisyar bin jî yanî tê xwestin ku ew tenê nikarin berpisyariya Herêmê Kurdî bikin ku destê xwe bidin tevgera siyasî Kurdî, bidin birayê xwe, bidin Encûmana Niştimanî Kurdî ku bi hev re vê qonaxê karibin karkî û xizmetekê ji miletê xwe re bikin.